Wek hûn hekên bînin em jî hemberî munezema UN in ê ku ew jî parçek û planemek ya vê komplo bûy ya bêdengiya we bû parçek û planemek ya vê komployê. Ser vî esasî ya wer em giştî komplogera û komplo lanet dikin, giştî komplogera parçe dikin û asta xwe ya tolhildanê û tekoşînê bilind dikin û dibêjin em weke ciwanên Rêber Apo şervanê hesabxwestina vê komplo ne, şervanê hesabxwestina parçekirina dagirkeriyê û komplogeran e. Ya dijî heval, komploker û dewletên dagirker dixwazin her sal vê komployê nû bikin û bidine jiyankirin. Ji ber êrîşên serê çiya, êrîşên serê çiya li Zap, Metîn, Avaşîn heta serê Kaniyê û Girê Spî û Gogen Hamid bînin bedelî herî mezin li van çiyayê Kurdistanê dideynin. Esas ev nûkirina komploya û her sal dixwazin bidine nûkirin. Her kes dizane îro bi felsefeya Rêber Apo hemî jin di cîhanê de dest bi tekoşînekî bêhempa kirinin. Ji ber vê yekê dixwazin di her derê de îradeya jin têk bibin. Bi qetilkirina jin, bi şehîdxistina fermandar û tekoşerên jin di her çar parçeyê Kurdistanê de û herî talî jî şehadeta heval Nagihan li Başûrê Kurdistanê xwestin vê kompleyê nû bikin. Lê belê bere her kes di cîhanê dizanî be ku îro bi şiara Jin Jiyana Azadî, bi şiara Hûn nikarin roja me tarî bikin, bi şiara Em ê giş bibin fedaiyê Rêber Apo, îro tevahî ciwan ji hemî netewa li ser piyan in. Û çi qeysî tecrîdê li ser Rêbertî jî kûr bikin, em ê bi felsefeya Rêbertî vê tecrîdê jî bişkînin û em ê hêza dijmin perçe perçe bikin li her derê. Lewma wekî ciwan, wekî jinên ciwan bi şîara Werin Cenga Azadiyê û em dengê xwe jî tevlî dengê jinên azad ê li Rojhilatî Kurdistanê.